Di navbera Hesedê û hikûmeta Şamê de rêkeftineka nû. Rusya tîmeka paraşûtvanan bi 500 leşkerî ve tîne bala firxaneya Qamişloyê. Artêşa hikûmeta Şamê hêzeka giran dikişîne milê şehbayê û li sengerên pêşîn ên gundewarê girê spî hêzên xwe belav dike. Bi van tevgerên lezgîn re tê gotin ku ji bo parastina herêmê ji dagirkeriya Tirkiyeyê di navbera hêzên Sûryaya Demokratîk Hesedê û hikûmeta Şamê de rêkeftinek hatiye îmzekirin. Em ê bi hev re şerrê dagirkeriyê bikin. Berdevkê Ofîsa Ragihandinê ya hêzên Sûryaya Demokratîk Ferhat Şamî duh dişemê ji malpera El Erebiyê re ragihand ku di navbera Hesedê û hikûmeta Şamê de rêkeftineka nû hatiye danîn. Li gor Şamî 505 leşkerên artêşa hikûmeta Şamê li herêmên Eyn İsa, Kobanî, Minbic û Babê belav bûne û ev leşker dê bi meclisên Hesedeyê yên leşkerî re şer bikin û heke êrîşek li ser Minbicê pêk hat dê bi meclisa Minbicê ya leşkerî re şerrê Tirkiyaya dagirker bikin. Li gor berdevkê Hesedê ev rêkeftina ku encama danûstandinên berê ye êvara sîyê tîrmehê ango êvara yekşemê hatiye girêdan. Her wiha amaje bi wê yekê jî kir ku di çarçoveya planên êrîşkirinê yên hêzên hikûmetê de nedûre bajarê Babê jî bê kontrol kirin. Ber bi lihevkirinê ve gavên baş têne avêtin. Ji aliyê xwe ve berdevkê yekîneyên parastina Gelyepege Nûrî Mehmûd duh dişemê ji ajansa Sputnikê ya Rûsî re ragihand. Ber bi lihevkirinê ve gavên baş hatine avêtin guhertinên erênî hene. Mehmûd her wiha da zanîn ji bo ku planeka parastinê ya hevbeş bêdanîn em vê gavê birayedarên Sûryayê re di nav danûstandinan de ne. Li barê heman babetê cîgirê serokatiya Encûmena Cîbicîkar a birêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd got ku ji 2019 ve rêkeftineka bi vî rengî li gel hikûmeta Şamê hatiye îmzekirin. Di duyê tîrmehê di axaftineka xwe de li gel rojnameya El Şerq el Awsatê Çiya Kurd eşkere kir ku anha bi sponseriya Rûsyayê ji bo berfirehkirina wê rêkeftina berê xebatên danûstandinê hene. Li aliyê din di nava 48 saetên borî de Tirkiyaya dagirker bi 3 karwanên mezin ên Çek û Cebilxaneyê ve baragehên xwe yên li herêma Şehbayê asê dike. Her wekî kara xwe û tiştekî nû dike. Li gor te ev rêkeftinên ku têne girêdan heta kîjan radeyê dê biçin serî û bikarin herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê ji êrîşên Tirkiyaya dagirker biparêzin.